Roj baş guhdarno. Ez dixwazim ji we re behsa rojeke xwe bikim. Ez li saet heftan şiyar dibim. Pêşî ez dest û riyê xwe dişom. û pişt re ez cilên xwe li xwe dikim. Ez li saet heft û nîvan taşteyê dixwim. û piştî taşteyê diranên xwe firçe dikim. Ez di saet heştan de ji malê derdikevim. Ez di saet heşt û çaryekê de li tirênê siwar dibim û diçim zanîngehê. Bi rastî ez demeke dirêj li zanîngehê derbas dikim. Ez ji saet heşt û nîvan heta çarê nîv rewê li zanîngehê me. û pişt re dîsa divegerim malê. Ez piştî zanîngehê dersa xwe çêdikim. Ez li saet şeşên êvarê serê xwe dişom. Ez bi şevê darê televîzyonê dikim û li saet dozdehên şevê radisim.